Evar baş, slav, hevan no hevitkim te başın, salametin, îro hevalê me ronî ro helvêderê, em ê behsa yasaya vê pêvajoyê bikin. Hûn zanin beriya du salan bi dewlet baxşê lîra dest pê kiribû pêvajoyê di meha cotmehê. Yani du mehê din dibe du sal. Cara yekeme dewleta Tirkiye gavekî avêtiye divê pêvajoyê de. Hûn zanin aliyê Kurdan pir gav avêtin. Ji sîlah şewtanê bigire, agirbestê bigire, heta pir gavên ku millet nelbendê bû rexistinê avet. Lê dewleta Tirkiye komîsyonekî ava kir li meclîsê. Di çarçova vê komîsyonê de qanûnekî çêbûye, qanûnek hat meclîsê. Lê ew qanûn jî bi şert wê derkeve. Kengê dikeve mergetê teyîd û tespîta û PKK temamî silahê xwe berdabe, xwe fesih kiribe. Yani şertê vê qanûnê hene. Niha ez ronî roha bipirsim çi ket serê te, tu çi jî fehm dikî, ya ji bo Kurda fayda vê qanûnê çi ye? Em hinekî bidin berhev. Tu dixwaziye Musa ronî ez ê bi çend gotinan nûçeyekê ez bixwînim di derbarê qanûnê de. Wisa hevalê me ê Rojavayê Kurdistanê ê Başûrê Kurdistanê ku heta niha îmkanê wan ê ku Tirkî xwendibin tune be. Ez bixwînim tu li gorî wî şîrovê baştir e. Hevan no pêşniyaz yasaya pêvajoya çareseriyê ku ji 12 xalan pêk tê bi navê bihêzkirina yekbûna civakî û hevgirtina neteweyî ye. 306 îmzayan pêşkêşî parlamentoya Tirkiye hatiye kirin. Di vê pêşniyaz yasayê de wekî şert hatiye diyarkirin ku di vê Partiya Karkerên Kurdistanê PKK çekê xwe dayne pêşî. Ev yek ji aliyê Konseya Wêlekariya Netewî yani MGK ve were piştrast kirin. Yani cêra dibêjin teyîd û tespît. Yani divê mîta Tirk, artêşa Tirk biçe, bi çavê xwe bibîne, teyîd û tespît bike ku PKK xwe fesih kiriye û çekê xwe jî daniye. Ne tenê Partiya Karkerê Kurdistanê hemû rêxistinên girêdayî wê. Pêşniyaz yasa bi paşxistina lêpirsîn, darizandin, cezayan ji bo 5 heta 10 salan li xwe digire. Yani insanên ku di hepsê dabin cezayê wan 5 salan 10 salan tê paşxistin. Tiştek heye merû dikare ji nav derbixe îstisna ew jî sûçên kuştina bi qestî dosyayên beriyayekî hezîrana 2005 li derve vê çarçovê de hêle. İnsanê ku beriya 2005 ceza li wan hatibe birî, insanê ku bi zanebûn însan kuştine ew dervayê vê yasayê ne. Naveroka yasayê şêwazê bi cîhanîna wê yek ji wan mijara ne ku herî zêde ji aliyê raya giştî ve tê mereh kirin. Detayên pêşniyaz yasayê bi vî rengî ne. Şertê sereke danîna çekan e. Li gorî pêşniyaz yasayê divê saziyên ewlehiyê yani dewleta Tirkiye destnîşan bikin ku Partiya Karkerê Kurdistanê hebûna xwe bi dawî aniye, hemû çek û sîlehê xwe, cebilxanê xwe di şikeftan de, di baregehên xwe de, di kontrola xwe de radest kirine. Yani teslîm kirine. Ama teslîmê kîjan hêzê kiribe ew nehatiye diyarkirin. Yani şertê dewleta Tirkiye ew e ku çek û sîlehê xwe teslîm bike ama teslîmê kîjan hêza bike. Vaya têda tune ye. Divê biryara Konseya Ewlehiya Netewî ya Tirkiye MGK li ser vê yekê di rojnameya fermî de were weşandin. Yani heta ku MGK nebêje temam me bi çavê xwe dît ku PKK xwe tune kiriye, sîlah teslîm kiriye, heta ku ew belge tune be di rojnameya fermî de nayê weşandin ev qanûn. Niha yasa kê li xwe digire? Hukmên yasayê wê bi van sûçan yani van sûçê ku niha em behs bikin wê li xwe bigire. İnsanên ku damezrandin rêvebirina Partiya Karkerê Kurdistanê kecekî, endametiya rêxistinê, bi zanebûn, bi dilxwazî alîkarî kirine, propagandaya rêxistinê kirine, sûçên di çarçoveya çalakiyên vê rêxistinê de hatine kirin, cezayên girtîgehê tên paşxistin. Ev jî behsa zindanan dike. İnsanê weke Selhedîn Demirtaş û însanê hatine helbijartin. Lêpirsîn dozên li ser sûçên di çarçovê vê yasayê de ku cezayê wan 15 salan yan jî kêmtir be wê ji bo 5 salan were paşxistin. Lêpirsîn û dozên li ser sûçên ku cezayê wan ji 15 salan zêdetir e heta yan jî heta yani jîra çi dibêjin müebbet 10 salan wê were paşxistin. Yani çewa ya ronî jî bêje yani eger te
15 sal ceza li te hatibe birin 5 sala eğer tu aynı suçi neki cezayı te jiholi radibe. Ama gerek tu 5 sala sükut bi beden bil mala bi. İşe te vişa neketibe. Eğer cezayı te 15 salan zedetir yani hatta müebbeti be 10 sala divê tu aynı suçi neki. Eğer tu aynı suçi biki tu bikevi hapse cezayı xwal kumaya ve deri bidomini. Suçên kuştina bi qestî yên di çarçoveya çalakiyan rêxistinê de hatine kirin, suçên beryayekên hezîrana 2005 cezayê heta yan jî heta erê girankirî li derve vê çarçoveyê wê me gotibû. Niha çek û cebilxane ez wî jî bêjim ronî çek û cebilxane wê çawa bibin. Çek, cebilxane, amûr, tecîzat, maddeyên teqemenî her cûre kelûpelên ku endamê rêxistinê bixwara bînin yan jî beyan bikin ew ê bêne tomarkirin. Kesên ku dixwazin ji hukmê vê yasayê fayde werbigirin divê di nava 6 mehên pêşiya me de tabî piştî ku qanûn bikeve meriyetê ne niha qanûn hê neketiye meriyetê nakeve meriyetê heta ku megeke biryarê bide. 6 meha da te serî meqamê dewletê xist te nexist tu li derva dimînî. Tiştê herî girîng tiştên hat civaka Kurda tên nîqaşkirin çi ye? Ev pêvajoyê û mesela çekberdanê û hatina şervanên Kurd yê li çiya gerîla an wê li wir bimîne an wê herin an wê vê qebûl bikin nekin û gelo ji bo Kurd ev baş e ne baş e ji bo gelê Kurd. Ez dibêjim qey tiştê herî girîng ev e yana divê dirê de niha divê dirê de tiştekî ne. Divê dirê de teslîmiyetekê dixwazin û ne dawa Kurd e mesela hareketa hêza tevgera apocî ye û zaten destpêkê jî ev divê çi hat zelal kirin. Divê dirê tu gotinek Kurdî tiştek heye te dîtiye. Basa haqqê Kurdan haki. Ne. Zaten mesele yani dema Öcalan di 27 Şubatê da ev daqiyanî da zaten li wê derê dewletê hinek tişt misoger kirin yani garanti kirin. Çi bû? Ji bo Kurda bi tu hawî ne dewlet ne tu statû ne tu konfederasyon ne tu nizanim çi û heta mafên külturalîst. Devletê ev garantî kirûşîn da Öcalan îmze avî binêva tiştana û çîn da vê pêvajoyê dest pê kirin. Yani bi hawakî em li vê derê mesela Kurd holê nîne. Mesela tevgera apocî li holê heye. Gekronî tiştekî hê divê em zelal bikin. Niha Öcalan Partiya Karkerê Kurdistanê li dervê dewleta Tirkî bi riza xwe biryar dane ku êdî şer ve çê nebe. Yani êdî em nerêxinek çekdarin em naxwazin dawa xwe bi rên çekdarî bigerin. Baş e? Niha ev gav cî de ye. Ev gav cî de ye. Dünya alemê destek daye em ez bixwe destek dikim ji ber ku ez berê de antimîlîtarîstim. Dawa me dawekî heta niha belkî bi rên çekdarî bûbe lê ji vir û pêve îcab nake. Rast e em hemî destek didin. Ne mesele ne ew e. Kesekî vê derê şerxwazî nake. Mesele ev rêxistin ew qas çek û madem kî te biryar daye tu çek û silehê xwe dayînî madem kî te biryar daye êdî tu şer nekî. Te aqas hazirî xwe yê eskerî tu çawa xilas bikî çawa ji holê rakî. Dewlet jî tam divê demê de dibêje madem dewlet jî dibêje madem te dev ji şerê çekdarî berdaye tamam ez jî tera rêve dikim tu karî werî Tirkiye ji xwe re bigerî kes qarşî te nabe ama çek û silehê xwe jî teslîmê dewletê yan jî teslîmê derekî din bike ew cih nabêje. Yani vaya ne normal e yani rêxistinekî dev ji çek û silah berdabe here Tirkiye tevlî jiyana siyasî li Tirkiye bibe yan jî normal e. Tamam. Ne normal e? Kanê kes çend şev. Ev normal e. Normal e. Ev normal e. Em divê derê da wexta heger tedî zaten 25 salê dawiyê kanêken 5 salê dawiyê jê daxil gorey min zaten ev nokta bala min kişan çiye divê de 2005. Zaten 2005 da KCK ava bû. Yani 2005 İdi yani 2005 da İdi Kurdistan nayıpasın, devlet nayıpasın, jiboy zede ev dedi felsefe, ev ideolojiya PKK xwepê rêve dibe ev li holê heye. Ama ji 2005
Penca ve da çi bu mesela davu doza Kurdistan'ı bu yani selvi bingehe PKK demeşya. Ev li vê derê ev dereke kritik e yani lemam bala min zêde kişan yani di vê derê de wexta niha anha tu ji bo îdeolojî û demokrasî û jinolojî û ekolojî û demokrasiya Tirkiyê wexta tu tevgerek bi çi bike silah weta xwenîne weta xwenîne vana hemî bi rê û rêbazên weke niha Öcalan dibêje mirovê were Tirkiyê entegreyî sistema wê bibe mirovê di wê sistemê da dava tiştana bike ez vê piştgiriyê de dimê ez nabêjim şaş e an dibe çe ne şaş e ama wexta hatibe vê astê yani wexta ji 2000 û yani min destpêkê da piştgirîka min ji 2000 û yani van mesela 2005 meseleye yani ev tevgera bi Kurd û Kurdistanî derket holê û bi di hezaran ciwanên Kurd berê xweta çiyên Kurdistanî çepergirt û şer kirin hetanî çi wextê hetanî Öcalan hat girtin û yani ceza lê hat birîn di vê derê de tiştek bû di vê derê de çi bû goreyva notên Öcalan yê ji İmraliyê derket ji 2005 da KCK ava bû KCK temelê wê li ser çi Kurdistan red dikin dewlet red dikin demokrasî û bi hawakî hîn zêde yani girêdayî pergala girêdayî van dewletana ama xwe bi rê ve bibin hinekî kêm zêde şaredarî yani weke dibe çi tiştê wisa xwe seriya kike girêdayîn va hêzana welhasıl di vê derê de zaten her tişt hat guhertin yani ev PKK îrol holê heye KCK îrol holê heye sebebekî pê silah çek bide destê xwe û şer bike Kurd bê kuştin Türk bê kuştin Ereb bê kuştin Fars bê kuştin weta xwenîne yani tu nikane ji bo mafê jinê ji bo mafê ekolojiyê ji bo mafê demokrasiya Tirkiyê Türk bikuşe an Kurd bidikuştin lewra ez vê pêvajoyê ji roja ewil da ez ji roja ewil da piştgiriyê dibê yani kîjan pêvajo pêvajoya di navbera İmraliyê û Ankarê da piştgiriyê dibê ha va xalana piyê min zêdenin çi neçin vana ne meselenin wexta yani û li goreyê jî di vê derê da Öcalan hişî wî gelek li serî ye yani vê bibêjin belkî kesê li me temaşe bikin ama wê bibêj zaten ev tiştê li holê heye ev îdeolojiya li holê heye zaten a Öcalan bi na Öcalan yani ev PKK îro li holê heye bi vî hawî nikan tiştekî ser bixe yani hem zirarê di gelê Kurd hem zirarê di herêmê û zirarê di xwe jî ama va kesana jî zarokî vî gelînin çûnen çiya şer kirinin ji bo me pir girîngin dema va kesana zirarê nebîne û bi hawakî vegerin yani bê parastin ev dibe li Kurdistanê be li Tirkiyê be li kîjan herêmê be ama li goreyê min ev kesê bê naber dedî demokratîk Cumhuriyet Tirkiye demokratîk diparêzin ew kes hewce ne herin Tirkiyê û kesê na yani pir ev gotin nedigotin û ev nediparasin goreyê min gerek nerin Tirkiyê ev kes gerek warin Awropa herin dewletin din yani kê pir demokrasî got demokrasiya Tirkiye em ji bo demokrasiya Tirkiye'nin em şer dikin em tekoşînekê dimeşînin goreyê min ev kes gerek herin ama goreyê min kesê hîn di pêxila da xewn û xeyala Kurdistanê serbixwe û azad diparêzin xwedî dikin şîr didin gerek nerin Tirkiyê dawiya dawiyî di va xalana da kemasî pirin tişt pirin yani tiştekî zelalîne tiştek nîne vala ye ama li hêlekê jî tişeyî çima tişeyî wexta tu bixwaze çek berd û heqê kültüralîst û bi tu hawî tu mafa naxwaze wê çaxê eger yani konsantrasyon hemî bingeh li ser festa PKK be ne mesele ev xal kane hîn tişe bibin kane hîn tişe bibin gotina Kurd vê xale vana yeke tune ye ama ev ne mesele weke ronî piştgiriyê didimê ev kesên li çiya zarokên Kurd bi hawakî gerek bê parastin yani li ku bi wê çawa bijîn jiyana wê çawan bi wê werin Tirkiyê wê têkevin zîndana nekev zîndana ev ji bo min girîng e mesela ev bo min derdekî êşek mezin e bi hawakî niha em diva xalana dibîne dema çekê xwe berde û teslîm bike û bi hawakî hawê Tirkiye her tiştê dixwaze pêk bê pirsgirêk namîne cîda dibînim çûyîna Tirkiye ne suç e divê mirovê tespîtê bikin ya herkes Ne suç e? dünyada gerîla dibe siyasetmedar dibe vanê me li sürgûnê li Ewropayê dibin heqê wan heye
liste çebikin ve gerin welatê xwe Bakurê Kurdistanê li wê derê bijîn. Ez Ez ê mecburîn tevlê ez ê mecburî têkevin aberê emenekî wisa bibin. Mamoste ji bo ez wenda nekim. Siyasetmedarên hatinin Avrupa mafê wanînin herin Tirkiye. Zanin çima? Hettanê Selahattin Demirtaş û hettanê şaredarên Kurd Tirkiye zindanê dabe wek mesela Rûmetê hettanê vek kesananê berdan gerek tu siyasetmedarê Kurd vê qebûl neke û îmzê navê jî û nebêje herin Tirkiye. Şertikî wan hebe. Kengî Selahattin Demirtaş derket, kengî hevalê wan di zindana derket wê çaxê wê herin Tirkiye. Ya siyasetmedarekî Kurd bêjî min çentê xwe amade kiriye ha min bilêta hûriyê li bende me merim ev kes bêrûmetiyê dike. Selahattin Demirtaş figen yüksek nizanim êdin evê me wanê hîn tê daye hîn zindanê daye. Yani ev kesana ev Bekir Kaya ev kesana wexta di zindanê de û siyasetmedarekî Kurd ji vê derê bibêje ji bende min bilêta xwe birî tozê bi niga werim demekî hinek vereketibûn Rûşen Çakir digot bi dest pê bikir tozê bi niga bimeşim min zanim me hesiban dî çend kilometreyê welhasil bira bi niga nerin û bira bi teyarê herin. Tiştek ku dixwazim bibêjim di vê dünyayê de heqê her kesî heye çi dixwaze wî biparêze. Ekoloji, mafê jinê, xwaza parêzî, Tirkiye, demokrasiyê, Cumhuriyeta Demokratîk herkes çi bixwaze dikare biparêze, dikare vêgere Tirkiye, dikare bi Tirkan re jî bixebite. Mesele ne ye? Herkes heqî wî heye. Lê tiştek ku vê derê a mühim ew e kesekî nikare heqê hemî milletan çi ye li Kurdan jî wî qedexe bike. Problem esas di vê derê de ye. Ev hek me gotiye neheqe em vê heqî naxwaze dewlet pîs e ne mafê Kurd e dewlet heram e me gotiye em ji bo demokrasiya herêmê em tekoşîn ev hek ne ki dewlet kes nade me zaten kes nade ama em xwe li xwe heram dibînin pirsgirêk ev e zaten cana hinek kes şerf am kir bê qeyronî li hemberî vê pêvajoya navbera İmralı Ankaya ez ne li hemberim ama ez li hemberî vê polîtîkayên 25 sal şaş hatine meşandin min herî me 10 sale min zengilê dixist heyran ev şaş e Öcalan di Kurda da hîn jî ê li holê heye kesê hişê wî serî hîn jî Öcalan ez vê jî bibêjim heqî wî bidimê hîn jî Öcalan e yani Öcalan dîsa müdahale neketa li bû tevgerê ev kesên niha tedî hecerê tişna dibêjin û nizanin filan nikanî bû barîya rabe yani wê dîsa zarokê Kurdî hîn de bata kuştin ewên bahtana kuştin welhasıl êş û xîn û tişt wê hîn mezin bibana lê belê ev asta ev îş hatiye bi vî hawa narserî ya yani îdî dereng jî ketiye nav pê ve bibêjin na ez temamî vedigerim salê nodî derbas bû tirên derbas bû yani ev jî îdî dereng maye lewra ev tiştê niha gafa Öcalan avitiye ez vê gafê piştgiriyê didimê ha mirov kanî yekî nihal me temaşe bike ya kanî bê ronî çawa piştgiriyê didê maqala Kurd nake mesela Kurd ya tune zaten birêz Öcalan ev zaten 27 Şubatê de got kültüralist tiştekî naxwazim ev hêz ev rêxistin min ava kiriye ez diqedînim zaten mesela Kurd vê tune ye ev mesele ne mesela Kurd mesela PKK mesela tevgera apociye em vê xweşik zelal bikin ev îro îdî hatiye astekê xetimiye tiştê herî baş bi vê riya Öcalan daye holê li gorê min bi vî hawa safî dibe Niha ev yasayek ku derketiye alaqayî bi dawa Kurd tune ye lê hin derdor dibêjin ev yasayekî kokî ye damarê bingehîn e pişra di nava demê de wê yasayên girêdayî vê qanûnê derbikevin ku dawa Kurda jî li xwe digire lê dewlet ku em nas dikin dewleta Tirkiye van roja ez hinekî zêde televizyonê me Kurdan temaşe dikim televizyonê me Kurda bi Tirkiyê ne piranî bi Tirkiye wan jî temaşe dikim beyanatên Kandilî jî godar dikim di wê derê de basa mafê Kurdan nayê kirin problem ew e yek jî zêde bawerî bi dewleta Tirkiye tîne yani mîna ku mesela em bi xwe bihîst sinekî şaşmam dibêjin madem ki rêxistin idî li holê namîne çek û sîleh namîne tekoşîna dewleta Tirkiye li hember rêxistinê jî namîne ev zêdetir wê îmkan bide dewletê ku demokratîk bibe
Yani bir şekilde ki siyaseta devleta Türkiye a tekoşina lehember Partiya Karikeri Kurdistan'ı meşrut editin. Yani devlet minaku maftar bu be hatanaha şerkirbe. Yani vaya siyasete pır şaşe. Şiruve ki pır şaşe. Vaya vakti de televizyonu kurdan da bir isim şoktur. Yani از گفتن که تبین کن سال اجی لورا دبیجم یه شی ویل سری کنترل و نکریه هیچ جلانه yani وقت تقول ya tam tu ve tespit ki çünkü eji nokta tamaşa dikim yani tu مرور bir şey خواهد لورا herkes havale خواهد مالی خواهد کسی خواهد ناس دکه او جلان قافت راست داویش Yani dihen televizyonu mehane diye az nas nakım. Yani tamamen Nuçivan, derbare Devlet Bahçeli da Erdoğan da ve ki televizyonek sistemi vaşanan dikim. Yani ya di em ferne bune em şun vamane ezbini zanım. Le meru çava dikare hevi devleteki bike ku devlet jibo asimile kirna Kurdan, kuştina Kurdan, jihulera kirna Kurdan heji tu kanun ki xane guharandi. Anha tu tkevi nava destura bingehin a Türkiye hemu kanun devleta Türkiye hemmil ciye xane. Jiber kijan kanunan hevale med hapse dana ev kanun şuna xane. Hatta ev neyne guharandın terörle mücadele kanunları tekoşina hember teröre eğer ne guhara Kurdbun xebata jibo Kurdu Kurdistan'e hatta ku di çarçıva suç da bimine mana van yasayı nu çiye yani tu çit ki van yasayı nu tene jibo insan ve gerin ya insan ve gerin şeş mehedin tu vana ji terörle mücadele kanunu da vece hapsediysa manavi çiye beşi yasayın xwe hey biguherine وانا جوله راکه مثلا ریخستنه که 5 سالان شهر کربه خو فسح دکه چه کو سلاح داتی نه ایدئولوژی خو پارادایگما خو د گوهری نه دونی کاری قانونه که خو بگوهرنی وکه دولت وردا تشتت خوازم بیجم ام حمید زانن دولت نه درسته نه صمیمیه اما هن حواله به هیجی باوری به دولت ایتینه دبک و devlet dibe viya bike. Ya em tevzanın hake devlet kriba binirin. Ron işte tişek bejim. Eğer devlet samimi biya, dürüst biya ev der ketiba gotiba dava milleti mini Kürt hemolatiye Türkiye cudaye hakkı wan çiye zamanı wana perverdeyi wana hakkı wan çiye xab revad bin çi dibe bula bibe hemi hakkı wan dedimi hukuka mına bu Partiya Karkeri Kurdistan'ı re cudaye. Bu deme me ev yasa fهم dikir. Me bu gota tamam. Devleta Türkiye devleta Kurdan'a hakkı Kurdan az kiriye, garanti kiriye. U yasaya ki der xistiyaj bu vegera militana. Ser çava, problem tine. Ama ve deri de xapino ki az bahsedit. Tuzane çava mesela dediği Mümtazar Türker bu çu ya. Türküne bu çu ve MHP. Ya demek ki bu delali berdile Mehmet televizyonu Mehmet uçe her tişte keda. Yani ve çağrıcım bu ya ne normal. Yani heneki yavaş kurdo heneki hidi. Ya çava dibe ha anka tengasya ki her sal mehrdud kapan önümüzdeki yıl zafer yelidir. Ya her sal mehrdud kapan ama hiç bir var hayran icap nake var çünkü naha gale kurd zinaqada green daya şarek dime şandın mirin heye kuştun heye serketin o binketin heye libeli ama yani çava hav qazu mehabbe bahçeli habuna kha ser tunabuna kurd avakriye ulama ya yani avakta nej mesela kurd ama mehabbe Türkiye 5 dengnedir. والحاصل هبونا ويلي سربي مسألة يعني هناك تشتمه دبا أنا أم براستيه ببينه نا تفجر آزادية تفجر أبوجي تفجر كرد عن شنا ويلي بكا كتير تنغاسياك كي يعني أقدمك كدريجة ببان في تكنولوجيا نو شر إنه هالجاين كردستان تيم شاندن مدية دولة ترك
ketiye siniri did beçe rojlat u başur derbas kiriye bahava ki tengasya ke şer did tünela demeşandın yani liber kapiyem tünela askeri Türkiye'de nuri tünela da vali menane çijan derketi der ve kesemenin heri dibeçe binir den kuştun diyen şehadeti Ez sana fikrim evvel Roni. Binere de nava tekuşi de nava tevgere da بحزاران ريفبري مهنه دولة تركيا برخواش ناسك حتى كو دولة تركيا حقي كردان ناس نكه وانا باوري نه بوان یاسایتینن نه به پیواجویتینن نه جی بتشتکیدن تینن ev fermandar berine ولات پاریزن و همیشه دنوا تفگری دانه یکی هند پیخلا خدا کرد و کردستان دبیچه د پاریزن او کس دران هرن ترکی میشه این تشت گو ایجنا بیجم لچیای کردستان هر کس عاشق ترکیه از وینا بیجم zaten از این بخواد تبلیغ دادم و مدسپیک داش گفت ev کسی ما یک دبیچه هند سینگا خدا خیالا کرد و کردستان د پاریزن و تنگاسیا چی بویه و بهوا کی زحمتیا مرزن لوله هي حوجه یجی واکسانا نین کشتن وان کسانا نین گرتن وان کسی من اج بوی ما خودی دبیچه خودی میرخن و ام تذهب ایرو کسی کرد پیشمرگه گریلا یه پجه کسی کرد جنا کرد زلامی کرد جوانی کردی چک دابه سرملی خواه چوبل جای کردستانی آن روژاوا آن باکور آن باشور خویدان کس دابه بوی من و کس بیروزه لورا یک ناب راستی سری ست جبه پیواجوی باور و خوازه دموکراتیک جمهوریت و ترکیه بپاریزو اونزانم چه حیران ترکیه براو کس هرن اما کسی بشوپنن کسی فرمو اشتغل تكميشم زقوات انت قلت يا تفجر كتير زحمتي ودشار دان نظام اسقط وسنا فكرم نها تفجر yani dibeçe şar dure mişar dure yani mana لگباری بناره لچاین کردستان بناره همی والا بون همی گریلا جیلر کد نوسه هزك روجاوا بناره بس اشترى بيجم وانا حمي بريار سينا وان نايوي معني تفجر دالي عسكري دا تيك شوية وانا لروجاوي كردستاني لروجاتا ناوين هزكي جي كردان مزنتر هزا عسكري هبو تنه بو Dişte ku heza askeri ya Kurdan şikant çi bu? Biryara siyasi bu. Ne biryara askeri bu? Na tu dişte ku dixwazim vêjim. Bize gotinam ne bire tiştekî mühim dixwazim vêjim. فرمو Tu da armanca xwe de zelal bî dawa xeta netewî tu biparêzî dünyayê da tu hêzekî nikare bite. Çünkü tu mafdarî. Çünkü tu tiştekî marjinal naxwazî. تو یک تشتکی خوازی حقی خلکی چه به یمیجی او به از نتوم تمام از ملت کی جدا مه حقی خلکی چه به یمیجی از ود خوازم حتی کو از حقی خو بگیرم از هر کسی عاجز بکم از هم ترکان عاجز بکم هم عربا عاجز بکم هم جو اروپا عاجز بکم از هر کسی عاجز بکم نایو معنی کو تو مجبوری به سر بکوی چونکی و دری دا اوای تکوشینه تا عاجز کردن در دوریه تو چی کی تو چه عاجزی کی تو her cüre gelem astengi derdki peş yavan. Aburiya wan u çeku silah wan u bajar wan u trafik wan u pre wan her tişte wan devlet bloke dibe. Nasnama wan nasnaki tutkari çalakin gelir gel bidi despey kirin milyona insan ra beser piya. Mesele armanca. Tu de armanca xweda zelal bi millete Kurd millete rêxistin kiriye. Mesela çi dibêjin hevalê me aniha dibêjin divê pêvajoyê de armanca me avakirina civakekî polîtîze ye yani rêxistinkirî tamam mı? Ya civaka me ji xwe rêxistinkirî ye ji vê zêdetir tu çi wa rêxistin dikî? Tu çi dikarî bikî? Armanc tune ye xet tune ye xeta netîvî wextê diyar be maftarbûna xwe tu bixî destê xwe ku kes nikare ji te bigire wê demê tu muhakkak bir sertkebi. İşte ez dibêjim di nava tevgerê da fermandarê me li ser vê xetê ne haya min jê heye. Binêrin ev qanûn derket. Wê nava gerîla da ji bo ceribandinê belkî grûbek mîna salên 2000 belkî grûbek du grûp vegere ama rêxistin ve nagere. Rêxistin vê qanûn xetaya gorey min ev xetaya yani 2005 da
ev tiştê em dibêjin ji holê rabû yanî Kurdistan kê dixwazim heqî mafê gelê Kurd dixwazim li ser wê ez ê şer bikim ev rabû em qala çi dikin em dibêjin rast e di milê leşkerî de zaten têk neçû ama PKK ne hew milekî wê leşkerî heye û yê siyasî heye PKK destpêkê yê milê leşkerî xwedî dike milê siyasî ye yani ev milê îdeolojî ye. Onu PKK imkaneki pir mezin daye pêşiya herkesî. Dibêje ez xwe fesih dikim. Tekoşîna demokratîk dest pê dike. Çi ye tekoşîna demokratîk? Tu di xeta netewî de azadî. Mesela milletê Kurd ê Bakurê Kurdistanê ê her derê ê Rojava jî hûn dikarin helwesta xwe îrada xwe nîşan bidin. Hûn dikarin ji otonomî heta serxwebûnê her tiştî hûn bixwazin. İcab nake hûn şer bikin. İcab nake ya ji bo tu mafê xwe bixwazî îcab nake tu şer bikî. Tenê bixwaze. Yani tekoşîneke demokratîk li pêşiya te heye. Eger ew atmosfer çêbe, ew cîhan çêbe. Pir baş e ji vê baştî çi heye? Mesela anha bi çarçova demokratîk de ez û te daxifin. Kengî problem çêdibe zanî? Roja ku telefonê me bike ew bêjin çima û daxifin, hûn çima wisa daxifin. Wê demê vaya antîdemokratik. Mesela ez qarşî kesî nabim. Siyasetmedarê ku xeta netewî diparêzin jî dikarin bandorê li insana bikin. Çünkü êdî meydaneke tekoşîna demokratîk wê çêbibe. Îjî em jî binêrin. Ka meydana siyaseta demokratîk wê çêbe çê nebe. Hêvî dikim çêbibe. Waktê çêbe êdî tu azadî yani milletê ku Kurdistanê bixwaze, milletê ku Tirkiye ret bike, ew jî dikarin tekoşîna xwe çê bikin. Li vê meydanê çima nebe? Welhasıl gotina kin yani naz vê piştgiriya li ser persekirina PKK di navbera İmraliyê û Ankarê da ya ki Dewlet Bahçeli serkêşiya wê kir bang li Öcalan kir û Öcalan jî bersiv da û dibê çe 27 Sibatê da ev daxuyaniya Öcalan ya binêfîskî derket ez piştgiriyê didimê. Sebebê ez piştgiriyê nabêjim baş e ez lewra piştgiriyê nadimê ez dibêjim tiştê îro li holê heyê yani ev be ancak bir hava. Kurdek mafê wî nîne sava demokrasiya Türkiye her Türkiye bikuşe. Ev belhewat e. Ev belhewat e. İcabê şer nake. İnan sava vat tane nas icabî şer dike. Wexta tu weke bibêjîne tewekî 5 milyon kesem û ji Nuh û Nebî da li vê aqiyê min û ji hêla çar dewletan ve dagir bûye axa min netewya min zimanê min qedexeye çanda min qenexeye ji bo vê diketim em şer dikim weke destpêka PKK pê derket salê hiştî. Ev şîrê dayika Kurd e. Şîrê dayika te te helal e şer mirin helal e şer helal e kuştin helal her tiştî me helal e. Yani em çawa dibêjin me dîroka netewya binêre. Ama na devlet harame û nama ya dilin önemi ma çim yani giringiya ziman çiye û çapemeniya min ê hemî bi zimanê Türkî be û zimanê rêxistinê resmî wê bi Türkî be û daxuyaniyên kecekê wê bi Türkî be. Bavê min yani partiyaka Türkiye'yi tu çima şer dike Öcalan gotina wî rast e tiştî wî rast e ez piştgiriyê didimê. PKK 25 salê da wî partiyaka Türkiye'ye rajtiyê çekal hemberî Türka şer dike. û hêlekê hemberî xwe jî şer dike û hêlekê hemberî Kurda şer dike. Ev şaş e ez li dijî wê min piştgiriyê didim Öcalan. Di vê meselê da ez dibêjim Öcalan di Kurda da yê hişî wî hîn li serî û hîn jî xweş dibîne û dixwîne dîsta Öcalan e. Piştgiriyê didimê. Ha ev zarokê menanin, xwîşkê menanin, birayê menanin, delaliyê ber dilê menin ji bo me parastina wan da ku vegerin Türkiye nekeve hefs û zindana û birçî û tîne mîne û nên kuştin ji bo me ev xetek sor e. Ev xetek sor e. Binêre rûnê ez gotina xwe ji bîr nekim niha milletê Kurd hênebiye netew. Milletê Kurd divê biryara xwe bide. Divê em hemî ji milletê cîngene em hez dikin rêz û hurmeta me heye ji milletê cîngene re. Diçin ku derê adapte wê derê bin, entegreyê wê civakê û wê dewletê dibin ne? Entegre dibin yani. Diçin ku derê entegre dibin. Em milletê Kurd divê biryara xwe bidin. Em dibin netew ya nabin netew. Eger em bibin netew divê paytextek me hebe, merkezekî me siyasî hebe, temsîliyeta me hebe li wê paytextê û her tiştê aydê Kurd û Kurdistanê ji wê paytextê derkeve. Yani
Mesela Ahmet ben bejin Ahmet, Hewler ben bejin Hewler. Tamamı Kurdan ala kadar dike bir yara da derbarê Kurd û Kurdistan ji wê derê derkeve. Ana ême wekê millet paytexta me tune ye, navendekî me siyasî tune ye, biryargehekî me tune ye. Em nebûne muhatabê cîhanê li paytextekî. Wê demê em ne netewin. Em nebûne netew. Em milletekin. Etnisîte ne. Tamam. Aniha eger em entegrên wan dewletên merkezî bibin, wê demê em firqa me û milletê cîngene namîne. Mesela milletê cîngene qerara xwe daye. Ez ji were dibêjim. Vê derê em bi armanca piçûkxistina cîngeneyan hereket nakin. Milletê cîngene milletekî bi rûmete. Karakterê jiyana wana civakî çi ye? Diçe ku derê entegre wê derê dibe. Ji em wextê sînorên di nava xwe milletê Kurd da qebûl bikin. û em biçin Sûriyê entegreyên Şamê bibin. Em biçin Tirkiye entegre Enqerê bibin. Entegre Iraqê bibin. Wê royê hevalekî rêvebir paye bilind dibêje Şengal jî bila entegre Bexdayê bibe. Tamam baş e ser çawa. İran jî bila entegre bibe. Wê demê sînorên di nava xwe de em qebûl dikin. Em li ku dire dünyayê bin ji xwe re entegre wê devrê bibin. Em jî bibin cîngeneyên Mezopotamyayê. Yani bayet biryare milletê Kurd vê biryara xwe bide. De biryara xwe da problem tune. Wê demê ji me re Ya, nê behs Mamus. nebêje heqê min tê xwarin. Heqê te kes Mamus naxe. te. Heh. Beş, kutuna qadîn. Na yani wextê ku tu biryara xwe bidî, tu bêjî heqê min nayê xwarin, ez bi riza dilê xwe entegre dibim, wê demê problem tune. Ama tu bibêjî na, ez dixwazim bibim netew, a wê demê heq heye, dibê tu tekoşîna xwe neçekdarî, tekoşîna xwe ya însanî bidomînî. Qet nebe heqê xwe bixwazî. Kî tekuştiye ama îjab nake tu şer bikî, yani ji bo ku tu mafê milletekî bi bîr bînî. Kerim ki. Yani niha tiştê li holê heye sanê çi ye me got ya yani 25 sale li pêşiya me tiştekî din me daye pêşiya xwe. û li ser vê şer hat meşandin û li ser vê sazî çêbûn û li ser yani li ser vê îdeolojiya 25 sal li pêş me yani her tişt hat meşandin. Şer jî li gorî wê hat meşandin, sazî jî li gorî wê hatin avakirin. Velhasıl ev têk çû. Em niha ev du nepapînin têk çû. Ha ve jî neeybe şer bira şer carna merewşa şer têk tere. Ama ji nav pê ve aha tê tu dibêje yani bira Kurdê net Kurd wê qerarê bide dixwaze weke netewekî bijîna. Kur nida qerarê bide. Yani tu dîroka tu netewa da pêşeng û sazî yani rêxistin henin ji re pêşengiyê dikin. Yani Kurd qerara xwe da qerara Kurd diyar bû. Çi diyar bû? Dema Öcalan ev PKK derxist holê û derket çayê Kurdistanê gojboyê Kurdistanê ki serbixwe û yek perçe û azad ez şer dikim Kurd qerara xwe da. Sed hezar ciwanên Kurd çûn çayên Kurdistanê herikîn ji her malekê pênc hebû sê hebû ji hinek mala dibe mal jin û mêr tev hevçûn şer kir. Kurd biryara xwe da. Ma ev ne biryar e. Yani Kurd biryara xwe da got vê meselê ev ji bo Kurdistaneke ki serbixwe û azad ev şerê te dest pê kiriye ez biryara xwe didim piştgiriyê didim te û nêzî sed hezar kes hatiye kuştin û 10,000 gund wêran bûye û Kurd yekemîn car asîmile bû. Çawa asîmile bû? Dewlet ket Kurdistanê, dewlet hebû, Tirkiye hebû lê me hîn dewlet nas nedikir, esker nas nedikir. Ket Kurdistanê gund xera bûn wa kesana neçarman çûn Amedên dibe çen êdî bûn Parsek, çûn İzmîra, çûn İstanbul'a ew zarokê wan in çê bûn êdî bi Kurdî nizane. Welhasıl gel biryara xwe da dema PKK derket holê gel biryara xwe da got Kurdistanê ki serbixwe ev xwesteka te ev rê û rêbazê te daniye pêş min ez canê xwe cîgera xwe didim te da ku her şer bike bimre. Gel biryara xwe da ama ji 2055 da jarê me got na te biryara xwe daye lê ma te biryar daye te gotiye tu çi biryarê bide ew e ez jî biryarê didim ez dewlet naxwazim Kurdistan naxwazim dewlet pîs e erkek egemen zihniyetî ye ez ê jî ji bo demokrasiya Tirkiye şer bikim. Wê biryara gel dabû ev biryar bawakî ke destê me got ev biryar êdî em ê we birêve bibin. Welhasıl hat vê merhelê wata hatî vê merhelê û şîn da ez jî dibêjim ha jam kesê me li derve jî me çi got me got
Öcalan zindanı da dilgirtiye lene meseleyi ev dibeçe çıka kaca kadar lebinere hatta ni Öcalan hatta ev biryar hammi tiş desti ve dayı hammi kaca ka gredayı ve ev çi gotine be ev pek be meji ev biryara xweda ev kesin der ve meşer dikir ev işer dikir o ev biryar والحاصل تشت هاتن ختماندن و اف 25 سال داویه اما هری داویه 10 سال داویه اف کریز روجاتا ناوین در کت و در فت کت دست کرد بدا عشیرا اف در فت جی مجی ایدی بکارنانی چونکی ما بنگه ریا خواه و هر مگود دولت نتو دولت ام ناخواسته حرامه نظام چی ظلامه چاوایا ام جی بینابر بزمانه کی ترکی و آسیمیلاسیون zaten جیرو مدبه چه پیشنتیا و کر yani naha îro wexta li Kurdistanê di rewşekeke îro da tu here li Urfayê û tu here li Wanê tu wexta atölye erkeklîk atölya dar bixe yani gotin maye yani ama normalde îro gerek çi atölye dar kevin madem ki wisa vaye Kurda çek berda vaye PKK çek berda hewceye kesên siyasetmedar kesên civakê birêve dibe çi bikin giraniyê bide ser zimanê Kurdî و دوی مثلا نتوبونی دا چاوا کرد بی چکانه به مافی خواه بپالیزن وکه نتو خواسته که بخواه بین زمان حوجه دوا در برانا دا atölye pek bey ne erkeklik atölyesi ya jinek dehere erkeklik atölyesi de zlamak değil zanım jinoloji perverdi bana hammi hakkı pişkiliye dedim mi ama kurdara iro tişte yekemin ne ewe tişte yekemin kurdek yedi asimled be Ahmet yedi gundu bajar yemin enhal ciye le digarım yedi herkes de Türkiye'de ahıp yani acebe tek çünek mezne ye atölye heger emdidin hem atölye vana bidin ban dayık hakkın ban cuvan hakkın yehi ve bimin dayık ki ve de bizde ucun zaroka çekin em bibijin çava hun kanın peşentiye bikin dakko zaroki ve bizmani ve be'alim zmani despeki atölye vana em gerek bidin em nerin dibe çele cizira botan yek bu qada şerri berxadana vi şerri em li wê derê bi herin bi Tirkî biaxifin û gel jî hîn jî îsrar bike bi nara Kurdî biaxifin û em vê jî normal bibîne ez dibêjim rast e ev biryara Öcalan da ye di cî da ye çûnkî ev hişê li holê heye ev hiş neke di şerda di îdeolojî da têk çû lewra hewceye rokê berî rokê bi hawakî ev mesele biqede û îjarê ev komin dibêjin ya çi be hêdî çi be ev li Kurdistanê têkeve dibe çe seferberyakek îlan bibe dakwe Kurd bi zimanê xwe li çanda xwe bi hawakî bi xwestekeke polîtîk bîne ziman biparêze û lê xwedî derkeve ez bêm qeyna seferberî hewceyê ev gelek spas mala te ava ez zanal peyamê hevala dinêrim ya pir bahsa Nureddin Demirtaş dikin hevpeyvîn da bu İrfan Aktan li ser dewletbûnê hevanno her insan heqî wî heye fikrê xwe beyan bike Nureddin Demirtaşî fikrê xwe gotiye li ser dewletbûnê yani netew dewlet dibêj Kurdara nabe û fikrê wî ye em jî dibêjin ji Kurdan re heta ku dewlet tune be şer û pevçûn wê bidome em dibêjin rêya aştî û aramiyê di dewletbûna Kurdan da ye çünkü maf tu heta ku derê qayîl bî yani jî hêzên dagirker heta ku derê qayîl bin razî bin ku heq bidin te ya nedin te şer û pevçûn wê tim bidome ama tu bibêjî na ez dixwazim bibim netew merkeza min hebe dewleta min hebe û bila dunya jî min nas bike tu vê ji Tirka naxwazî dewletbûnê ji Tirka naxwazî tu vê ji dunyayê dixwazî tu dibê min nas bikin dane nedane tu her bixwazî heta mirinê jî mir dixwaze vêya tu dikarî ama Nureddin Demirtaş naxwaze problema wî ye yani em nikarin însanekî rexne bikin li vê derê Zagros fermo ez bixwe rexne nakim însanekî ji ber ku dewletbûna Kurdan naxwaze ama kengê rexne dikim roja ku pêşî li min bigire roja ku fikrê min weke sûç bibîne çünkü dewleta Tirkî jî fikrê min ê ku dewletbûnê ji bo Kurda dixwazim sûç dibîne eger kesekî din jî weke sûç bibîne
Nabe. Ama Nureddin Demirtaş ve suç nabine çünkü ev militaneki ve daveye teni rast nabine fıkraviye. Kerem Ketan. Tamam. Mamosta Elvedi ve yemin dibeçe kijanın havalı ki meyin avçı bu ya nav Zagros çiye gidiyor dibeç Roni dışarıvan kurd buçuk dıkari Zagros Judi. Roni hineki dikkat ke uslubatı ne başe dışarıvan kurd buçuk dıkar. Na bavi min برای من شوانی کرد بچوک نکم من دست پکی جانی زمان برای من آنن کوچکی من آنن همی پیروزن همی تاج سری منن یک بری خدا بن چه این کردستانی و هر چهار پرچه کردستانی پیشمرگه ناو دا گریلا ناو دا یه پگه یه پجه و پجک دا ناو دا والحاصل همی کسین ایرو از جرا سری خداین ما کسین وکیدین تو کسنینه شاه و خدان او پیغمبران اسناکم لی شروانی کرد جناوی میریوی تاج سری منه از بچوک ناخم اما از دبیجم ام تشتی ایرو دکتیه هولی ام حوجن رومت وان شروانان و پاریزن و ورن ترکیه وگرن ترکیه برا بین پاراستن والحاصل من دست ميكانيزم شرواني كل بچوك ناخم و تاج سري منه یادنجی از مثلا نورالدین دمیرتاش او بقى روزنامه‌وان سوالن گلک کرد سوال کرد من هناكي لين الريا ما حطاني داركي ذات الملين بداري نكر تبي چه يعني نحو جو من راسي زياده اللي بداري كرا هم داوية جي منها دبي داري ايديولوژيا هي يعني بنجاه هي كي يرو هر شيء كردستاني وي بنجاه بشوبين انها نورالدين دمیرتاش او بخار نكانت تشتكي ديجي كجكي ببيجه ديجي بيد اشتهاتي نفسان يعني نورالدين دمیرتاش كانت تشتكي ديجي ببيجه ان يكي دين كانت ببيجه والحاصل کسا سوجدار نکن اما افغانا چه دید چه بیست افغانا افجی بیست لروجاوای کردستان امریکا و نظام که عالی هف کرن کرا کردستان چیکرا مچوم ما مداخله کر من نیشت یک ترکیه جمرا متشکر به ما افغانا وانا بیست يعني افش قلنا نورالدين دمیرتاش بچوكه والحاصل اما وانا حمير نبيجم تدي كس دبي دريدا يعني شاشاكا كبزانبون هاتي ببوده ama ha tiştê li holê heye hewceye ev agir çünkü ev agir îdî bi xwe ketiye niha agirek heye bi derkê dikeve şewitî ama agir heyî jerê welhasıl agirekî bi xwe ketiye ev agir biryara wê celan piştgiriyê dilimê gafeke pir rast e hewceyê rokê berî rokê ev cî bibe û ya din çi ye ama bi şertekî ev kesana bê parastin ne hew ew bi xwe bê parastin rûmeta wan jî bê parastin لو راز دبیجم کسین به خلاق خدا خیالک وی کرد و کردستانی هبه و کس نکان هر ترکیه چونکی به رومت کرن ویجی بیفاستن Yani ez bixwe nikarim pêşniyaz li însanekî bikim ku biryarekî pir zehmet dabe çûbe serê çi ye. İnsanekî rabe ji Bakurê Kurdistanê yan jî ji Ewropayê çek û sîlah girêde û biçe heta Qandîlê û biçe heremê Falastînên Medyayê li hember dewletekî mezin weke dewleta Tirkiye şer bike li gorî vê qanûnê tev digere tev nagere ve digere Tirkiye ve nagere Tirkiye rûmeta xwe diparêze naparêze rûmet çi ye ji bo wan ez bêjim qey û baştir zanin ji min ez nikarim pêşniyazekî bikim bravo eji tervî gotan te bibim yani gotuna heq ev anha tuzanin çawa mesele anha niha li wî derê ma mesele ne li ser netewî Kurdin hat tiştî ev pêvajoya di navbera İmralı û Ankara'yê da ne ser pirsgirêka Kurd e mesele li ser pirsgirêka PKK'ye ye wexta bû mesela pirsgirêka PKK ez vî mafî di xwe de nabînim ev heqê ev kesî çûye şer kiriye ê dimre ê hatiye kuştin ê wê bê kuştin ê di telûkê da ye mafî wî ye mafên kesî li çiyayên Kurdistanê niha şer dikin û xwedî biryarin û çek dibistanan ev kesana wê biryarê bide kengî em dikarin mudaxele bikin van şervanê xwe li hengê xwe biparêzin ji derve ve wextê êrişê wan were kirin heqaret bravo biçûk bravo wê demê em dikarin mudaxele bikin em wan biparêzin ama şervan bi xwe biryarekî bigire bibêje ez vedigerim ez dixwazim daxilê vê qanûnê bim ew em nikarin bêjin venegere mafê tu kesînîne ama weke destpêkê mijanî ziman rûmeta ve kesana ji ber kuşk û birayê me ji ber delalî berdilê me ê em jê hez dikin ewin lewra em min weke ronî ez dixwazim ev kes gerek bê rûmet nebe ji bo min ev gelek girîng e
من گاوا دیجی گوت از وکی گوتنا داوی دوباره بکم و خاطر جوالا بخوازم دنبا تبیره ده به هزاران میلیتان شروان فرماندار هنه لسر خطانه تیوینه اصرار دکن ده خطانه تیویده حتی که دو دوزا ملت کرد چاره سر نبه دموکراسی ترکیه نه هدف آنها سرکیه از وید زانم دموکراسی ترکیه نه Mamoste تمام اجی گوتان داوی بکم و خاطرش تجی بخوازم دانه چه آنها ام گرک بارین ملی ما کسانه جگران نکه یا دعوانه تویجی يعني ام نكان بدن سرهم بشتين وان كسانا واوجد بنا بكفن انها لهولي روجا ايرو كونجكتوري ايرو هاتيه بخطاي مجي دي هات بدري اما هو بخطاي ما يعني دقضا نابنا تويدان هيزين سركيشي هرمي كان وانجي خوستكي بوليتيكي خو غهرتن وان حاصل كونجكتوري ايرو لهولي هي ايدي درن كتيه كرد زبي روجي دا هو كان بكان قبل باريسن وكيدن دولت ونظام دعوانه توازي هين قربكم وازي هين قربكم ونظام مشلاوي راك مهم مش ابيلو خونه لو رام نكان باري واك سناجي جرام بك اما تك ام كس اجي حفظكم ريز وحزمات مجوان كسنا راهيه از ناخذم او كس سريوان نظم ببا ولا نابجباكي جبرجه وان حطاني نها باري شانكرن لبر قدان لحر لكركوكي لبر قدان للشنغالي لبر قدان لمحموري لبر قدان لشين كردستاني لبر قدان للسور وآمد وكوباني وعفرين والشيخ مقصد لبر قدان افكاساناش بوين بيروز تمامه خاطره و هوانو سویدی سن برنامه کی چه بکن به هویا روژین خوش آزاد دم باش سلام عليكم